26 sal li ser koça dawiya serkirde û xebatkarê Kurd Kenan Egîd re derbas bûn. Xebatkarê Kurd Kenan Egîd serkirdeyê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS tê naskirin. Di dirêjahiya jiyana xwe de tu carî ji mafê gelê xwe nehatibû xwar. Ji ber kar û keda wî di xizmeta doza Kurdî de her wiha di nava partiya xwe de rastî gelek astengî û zordariyê ji aliyê deselatdariya Sûriye û Misrê di salên şêstî de her wiha ji aliyê rejîma Be'es ve dihat. Çendîn sal di zîndanê de ma, tê de hate lêdan û eşkencekirin. Lê dîsa li ser karê netewî û niştimanî berdewam kir û xwe neda aliyekî. Bi rêhevalên xwe re di zîndanê de berxwedan kir. Mîna endamên Desteya Serkirdeyatiya Partî, Sekretêr Hac Diham Mîro, Mihemed Nezîr Mistefa, Emîn Şêx Gulîn û endamên Desteya Rawêjkariyê wekû Xalid Meşayix, Abdullah Mella Elî, Mihemed Fexrî û piştî demekê bi xebatkar Hemîd Hac Sînû re. Xala herî spî ya ku serkirdeyê partî di dîrokê de nivîsandiye ew e ku li dijî biryara Be'es di guhertina demografî û cîbicîkirina projeya Kemera Erebî rawestiyan. Daxuyaniyek belav kir tê de ew proje red kir. Baca wê daxuyaniyê gelek giran bû. Di vê xeleke taybet de em ê bêhtir li ser jiyan û xebata serkirde Kenan Egîd rawestin her wiha li ser proseya opozisyonê rawestin sedem çi bûn, kîjan demê de bû, çend kes pê re bûn û çend salan ew prose berdewam kir. Mêvanê min mamoste Murad Seîd Murad endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye. Mamoste Murad dem baş, spas ji bo amadebûna te. Spas. Spas. 26 saliya salvegera koça dawiya serkirde Kenan Egîd wa çawa bi bîra xwe anî? Tu wekû kesekî nêzîk ji xebatkar re her wiha hevalê wî bû. Em dixwazin tu hinekî behsa hin xalên xebata wî yan jî tekoşîna wî di dirêjahiya jiyana xwe de tu ji me re bikî. Kerem. Belê. Berê her tiştî spasiya te dikim û spasiya Televîzyona Ark û karmendê wê û temaşevanê wa hêja û hêviya min ji Xwedê, Xwedê we bo bixênê hûn pêş kevin û bêhtir ji lo baştir hûn bikin û tiştekî hêja dikin bi heqîqet lê însan daîmen tama ye em dixwazin hê baştir bê. Û ez spasiya we dikim ku ev zerfet jî we da me em behsa rehmetiyê Kinan Egîd ava bikin. Spas Kurdiş. Kinan Egîd însanekî ji malek malbateke welatperwer ji Tirkiye wexta hatin binxetê. Tebîî piştî şoreşa Şêx Seîd ku têk çû, bêhtirê maqûlê Kurdistana Tirkiye û axelerê wa û xebatkerê wan a hemû exlebê wa hatine Sûriye. Kinan Egîd yek ji wa kesê ku di ewilê jiyana xwe de hê gênc bû, belkî emrê wî na negihabû dereca bilûxê. Wexta rehmetiyê Nûredîn Zaza sekreterê Partî Demokratî li Sûriya partî çêkir, ewî û hin hevalê xwe. Kinan Egîd yek ji belkî yê ewaila dereca di duwa ku tevlî xebatê bû. Kinan Egîd îtîqalatê girtina ku çêbûyî nîzama Abdinasir ya di ahdê Wehdê de, îtîqalatê ku çêbûn bi Nûredîn Zaza û bi hevalê Qiyadî re serkirdayên partî re kete zîndanê de. Bi heqîqet şehdebûna Kenan Egîd û şehdebûna Doktor Nûredîn Zaza ji Kenan Egîd re ku xortek gêncek ewilê emrê xwe karibe wilo simûdê bike li hember li hember nîzam bisekine û li hember qadî tehqîq bisekine û cewaba bide û tehemula astengiyê bike û tehemula lêdanê bike Yanî cihê fexr û îtîzazê. Yanî mamoste yekem car kete zîndanê de di salê şêstiyê de bû. Belê. Dema ku serkirdeyên partî hatine zîndanê kirin. Belê wexta Nûredîn Zaza, Osman Sebrî, Hemîd Derwîş ev kesê ku ketina yanî qiyada partî. Yanî piştî damezrandina partî bi çend salan. Belê belê. Piraniya qiyada hizb kete di hepsê de. Ve yek ji mîsala yekî girtî heye yekî însanekî cihû di hepsê de. Yê secan dibêjiyê de dibe ka li viyê cihû xe. Kinan belê naxe. Dibêjê cihû e, dibe înşallah çi be, çi eleqê min pê heye. Ez ê çawa lêxim? Ew jî weke min di zîndanê de ye. Sebeb ez ê lêxim. Na tê lêxê dibe lê naxim. Dike nake lê naxê. Elmuhim Kinan dixê di feleqa de û wî diezibênê. Wî baş têşênê bi heqet. Ya yanî ev nimûneke piçûçik ji ji ji. Her Doktor Nûredîn Zaza jî di pirtûka xwe de behsê kiriye, behsa vê serpêhatiyê Doktor Nûredîn Zaza hazir e. Hazir e yanî vêca yanî belkî tezîba hengê jî jiyan ha xirabtir bû. Sibaha wexta ku dirabûn yê secan dihat, sirrîk esker tanî li vî alî vî alî wa rêz dikir, her yekî di zîndanê de divê bû herê ber vî neferê ya bisekine, ew bi kisa xwe lêxê û herê cê vê dî bi kisa xwe lêxê. Heta ji wê sirriyê derbas dibûn. Nûredîn beriya her kesî ew dikir. Bi îtîbar sekreterê partî bû. Piştî ji wa xilas dibûn û berê xwe dida Kenan û wana digot va min wiha kir divê hûn jî weke min bikin. Teva weke wî kir. Yek ji mêraniya wana her nimûne yanî bo nimûne yê secan wexta dihat digot ew irka serçoka rûn. Digot min nadine serçoka rûn. Em dîfayê di ber heqê miletê xwe de dikin. Em hatine hepsê me ne dizî kiriye, me ne qaçaxçîtî kiriye, me ne tiştek kiriye, em dîfe'ê di ber hebûna miletê Kurd de dikin. Wî çaxê jî şîarê partî Tehrîr û Tewhîd Kurdistan bû, yekîtî û azadiya Kurd û Kurdistanê bû bernamcê partî. Piştî ji hepsê derketin tebî xîlafata dest pê kir di nav qiyadiyê serkirdayên partî. Her yekê gor xwe tefsîrek daye de ewî got meselen Osman wiha gote, ewî got Nûridîn wiha gote. Her di salê şêstî de. Erê erê. Yekem car. Ewî ewî wiha gote, ewî wiha gotiye. Elmuhim û di hêdî hêdî derbas bû heta hikûmeta înfîsalê hat. Hikûmeta înfîsalê hat ewa jî îtîqalatê gelekî mezin kirin. Kinan tebîî fikirî ino divê çareserîk bê kirin ji vê qiyadê re. Ev qiyada ku serkirdayê ku hewqasî êrîşê hevdû dikin û bê muberir yanî muberek heye ne ku nîne bes wilo qiyadî ne di cihê resmî de hevdû biêşine ne tiştekî dirust e. Bir îdafê tebîî me got bernamcê Hizbî Tehrîr û Tewhîd Kurdistan. Di wê çaxê di 63 de xîlaf çêbû di naqabêna Berzanî Nemir bawkê Kurda û mekteb siyasî li vê der. Hizba me wî çaxê li aliyê mekteb siyasî sekinî. Kenan Egîd li aliyê Berzaniyê Nemir sekinî. Eno em Kurdayetî ji Berzanî nas dikin. Fikirî cebha muarada çêkir. Cebha muarada ev cebha şîarê çi bû? Şîarê guhertina bernamcê hizb ji ber bernamcekî gelekî hişk e. Ti munadilê me nikarin xwe li ber mehakimê nîzam bigirin û destûra Sûriya de jî nivîsandiye ê ku parçekî ji welat bike hukmî îdam e. Yan muhawele bike parçekî ji welat bike. Hukmî îdam e. Ve Tehrîr Tewhîd Kurdistan ve Şix Taha bû Kurdistan Sûriya bi ma mana enu tu parçekî ji welat bikî. Ev yek ji bernamej e. Di do dibe kongrek çê bibe ew kongre muhaseba qiyadê tê de be. Baş e mamoste enî ecwa wê demê rewş çi bûn heta ku ev eniya opozisyonê yan jî Cebhet Muarada çêkirin? Aha, rewş çi bû? Ne min ji te re got wî çaxî partî yek bû. Yek hizb. Qiyada hizb li aliyê mekteb siyasî li vir sekinî, li aliyê Mam Celal û Îbrahîm Ehmed û ana sekinî. Di salên 63 63 belê. Ewilê parçe bûn, yanî ewilê xîlafê bû. Taban di 64ê de bêhtir eşkere bû. Û em naxwazin yanî wa gelek wa tişta bên li ser vê derê û Îro ya muhim emn û selameta Kurdistanê ye û yekîtiya Kurda ye, ev tiştekî gelekî muhim e. Ew cebha muarada çêbû, di do ya ehemtir vê cejwê ne. Yekî ne endamekî partî ba ne, ne hizbî ba, cebhê ew qebûl nedikir. Ew cebhe yanî xebatkar Kenan Egîd afirand, çêkir, damezrand. Belê divê endamê hizbî bin, partî bin heta herin tevlî wê cebhê bine. Yanî sîfatnî hizbî hebûn exlaqê kurdewariyê. Rojekê ji roja Kenan Egîd yan hevalê Kenan Egîd êrîşî hevalê Qiyadî nekir. Gotinê bêrêz. Eno wela filan emîl e, filan casûs e, filan zamçî ye, filan wiha ye, filan wiha ye, ew nebû. Tenê tişta dihate gotin eno divê kongrek çêbibe, muhaseba vê qiyadê bê kirin, ev qiyade ser hevdû ştexiliye û divê birnamcê hizb bê guhertin. Birnamicekî gor zerfê ku kurdê Sûriya li Kurdistana Sûriya dijîne gor zirûfê xwe yê mewdûî û zatî karibe birnamicekî wiha bê. Berdewam kir heta sala 65. Bi heqîqet jî xîret el kewadir xîret el kewadir bi cebha muarada re kar kir. Û giraniya wê giraniyayê bêhtir di mentiqa Dêrikê de bû û û di Qamişlo de bû, di Aliya de bû. Yanî ji Qamişlo, ji Dêrikê heta bi Qamişlo. Kesên pêşîn yên ku di vê eniyê de kî bûn mamoste? Yê di vê eniyê de Smaîlê Hacî Ehmed bû, ji Dêrikê ye, rehma Xwedê lê be. Muhemedê Ebû Rewşen bû. Însanekî teseruka Muhemedê Ebû Rewşen însanekî ummî bû, nizanîbû navê xwe binivîsê. Neşratê daxilî. Ez wî bi hev re derdiketin. Min bi erebî dixwend ew yekser tercemeyî kurdî dikir. Hemedê Ehmo bû. Ew ji Dêrikê bû. Ebkirîmê Mala Emer bû, rehmet lê bê. Ji te re bêjim Mihemedê Silotibro bû. Sadqê Ismaîl bû, ji cem me bû. Mala Mihemed Emînê Tebkê bû. Mala Ehmedê Cîlka bû. Diyaê Miftî bû ji Qamişlo ji te gelek hebûn, gelek kes hebûn. Gelek kes hebûn wê ca tebîî xebata wî çaxî te civîna xwe komkê dikir wexta tu ji komkê derdiketî divê tu hevalê xwe neşa. Mamosta fikra ya kê bû? Yanî fikra ya Kenan Egîd bû. Her ya wî bû wî jî Her ya wî bû. Damezrand. Belê. Tê bîra min wî çaxê Cerîda Xebat hat di sala 63 de ez meqûlayê na naxwazim bêjim ji ber belkî ne piçekî ne munasib be di wî wextî de. Ew Cerîda Xebat hizb veşart. 63 de. Kenan Egîd ew Cerîda Xebat anî û belav kir. Got babo em li aliyê Berzanî ne. Em li aliyê Mela Mistefa ne. Rexmê qiyada hizb taban wî çaxî ew ji muberratê xwe danen û piraniya mekteb siyasî û qiyade û nizamkî û îla axirî. Ê cem me em musir bûn ser mewqifê xwe. Heta Endam gelek tevlî bûn. Belê belê endam gelek gelek xortê hêja ji firqa ji miheliyata ji furu'a ji mentiqiyata tevlî karê Cebha Muarada bû. Heta sala 65. Du sala. Du sal. 65 Rahmetî Xalid Meşayx hate Kurdistanê. Wî çaxî Neman Îsa li Mûsil bû, leqê Mûsil. Hat û elmuhim Neman Îsa bi xwe re anî û hat û konferansek hate danîn naqibêna Cebha Muarada û naqibêna Hizb de wî çaxê Hemîd Derwîş bû û Xalid Meşayx bêhtir Xalid Meşayx bû dewra Xalid Meşayx bû di wê fetrê de. Neman Îsa jê xwestin û Cebha Muarada hel bibe û Hizb vegerê laşê wek laşê berê û karê xwe bikin û ew daxwaziyê ku hûn dikine ew daxwazî wê herine serî. Xalicî wilo weûd dan. Yani ev daxwazî. Yani armancên wê armancê cebha muarada wê bêne cîbicîkirin, kongrek wê çê bibe û tebîî tiştekî daxwazî we tiştekî rast in û wê bibe. Kinan got ez nikarim cebha muarada hel bikim heta tiştin hene heta pêk bê. Namane Îsa gelkî dext kir û tebî. Wek wek çi? Dext kir, Ne'man Îsa gelekî dext kir bi navê şoreşê, bi navê şuhedayê pêşmerga û îla axirî û tu dev ji kar berdê û tu dev cebha muarada berdê û hizb la vegerê bibe yek. Gote Ne'man Îsa got kekê va hizbeke dî çêdibe. Hizbeke dî çêdibe bi navê Yesar Kurdî. Belê. Ser rêya wê çêbibe yanî. Got elaqetê te pê nîne. Elmuhim cebha muarada xwe hel bike û yê bixwaze kar bike bi hizb re yê karê xwe bike nexwaze nake. Cebha muarada Kin'an stand qerar bi helê bes kewadirê dîtir ke tev de mane musir in û em ê karê xwe berdewam bikin. Wexta konferansê cim'e çêbû, yesarî çêbûn, kewadirê cebha muarada exlebê we çûn tevlî konferans bûn. Wî çaxî ewa navê xwe kire yesar, ev êdî hukmen bû çi? Bû yemîn. Yanî ne niwa gotiye navê me yemînî. Eva wexta navê xwe kire yesar, ev êdî hate naskirin bi yemîn. Baş e. Heger tu di çend xalan de tu ji me re bidî xuyakirin, armancên wê çi bûn? Yê kîjanê? Ê cebhê, vê cebhê muarada. Yê miştera got yê cebha muarada piştgiriya cenabê Berzaniyê Nemir dikir. Ev yek na meselê qewmî de. Ew munaqeşe ser nedibû. Di do bernamecê hizb bernamecekî gelekî giran bû. Yekîtiya Kurd û Kurdistanê û li Sûriya gelekî zehmet bû. Yanî tim munadila xwe li ber nedigirt. Ev hate xwestin divê bê guhertin. Nabe yanî ev bernamec ne ne gor Kurdê Sûriye ye. Tu tê Kurdistana Iraqê wexta tu li bernamecê Kurdistana Iraqê tu dimezîne. Rast e Cem Mala Mistefa temeniya dikirin ku Kurdistaneke gewre çêbibe û her çar parçe bibine yek û û ala Kurdistanê li her deverê, her niwalekê, her çiyakî bê. Lê zerfekê hebû. Dawa demokratiyetê ji Iraqê re dikir û hukmê zatî ji Kurda re. Di 64 a di wexta îtîfaqiya Bezzaz û Berzaniyê Nemir de hukmdar merkezî. Piştre heta sala heftê bû hukmê zatî. 74ê pê de nû bû hukmê zatî heqîqî yanî ew hukmê zatî ku Saddam dayê Baş. Hukmekî metûr bû yanî. Ve ev jî Eno divê em tiştna bikin, tiştnê ku munadilê me karibin berdewam bikin û karibin dîfe'ê li qediya xwe bikin. Me heta sala hefteyê, sala hefteyê qiyada merhelî çêbû, yekîtiya naqebêna her du partiya. Bêjin laşê rêxistinî, heykeliyel tenzîmiye ya wê muaredê çi bû? Çawa karê xwe berdewam dikir? Yanî ew heykelî çawa bû? Heykelî wê enqûdî bû. Meselan firqa û fera û mehellî û mentiqî nebû. Tune bû. Tune bû. Serkirdayetî hebû. Ev kesê ku min gotin ewa îdara Cebha Muarada dikir. Her kadirekî wexta derdiket diçû meselan hevalê me li filan gundî 20, 30, 40 heval hene. Tev de kom dibûn û neşeratê daxilî ji wan re dihatine xwendin û porgramê Cebha Muarid ji wan re dihate fêmkirin. Ji wan re dihate gotin. Ne weke na mesela vê udû mehellî ev udû fera udû mentiqî û teqarîr û nizam çi îlâ axirê ne wilo bû. Ew enqûdî ew kadrê ku derdiket teqrîra xwe mufesel dinivîsî dibire civata xwe. Wiha bû. Yanî Meselen ez û Ebû Rewşen carna em ji gundê me Patî diçûne heta bi Kêşkê heta bi Hilwa ji Kêş carekê em çûne Kêşkê civîneke me hebû êvarî me civîna xwe kir serê sibê em derketin em çûne Hilwa Payatî Payatî wî çaxî û havîn dinya germ yanî yê karker kar dikir ji ber di li cem me jî çi tişte alîkariya ku dihat Îştîrakat va, teberuat vana çi vana tev de jî Kin'an arîkariya pêşmerga dikir. Cilik va, derman va, çi mustelzim va yanî mesalê însanî, îhtiyacatê însanî şoreşa. Di çarçoveyê van du salan de mamoste Murad Rola xebatkar Kenan Egîd di vê yekê de, di vê eniyê de, di vê cebhê de çawa bû? Nexasim di warê serkirdayetiyê de. Kenan însanekî heta dibêje şexsekî demokratî bû. Şexsekî û daîma jî tembîh dida, tembîh dida eno îştexaliyê çewt û xirab û bêrêzî di heqê kesekî de newê gotin. Me daxwazîn hene, ew daxwaziyê me di meseleyê siyasî de divê bi rê ve herine. Ev heqet di wê fetreyê de min jî hîç mulahaza nekirin û heta yek ji qiyadiyên hizb yê partî hicûmî şexsê Kin'an bikin ya gotinê bêrêzî di heqî de bijin. Ne yek ji exlaqê. Kurdewarî yek ji exlaqê xebatê bû. Exlaqê xebatê ti siyasiyên ez û tu muxtelif in, her yekê ji me dîfa'ê di ber porogramê xwe de bike. Ne hevdu îttîham bike ev ê emîl e, ev ê casûs e, o berê min nas dikir, teyib te berê nas dikir, bavê min çima na xwe tu pê re kar dike. Çima heta niha 20 sal e, sih salî milê te wî ne li hevdu hûn bi hevdu re kar dikin. Mucered hûn ji hevdu veqetan yan xîlafeke siyasî çêbû ya tenzîmî çêbû, tu rasin tu bê beriya niha ez wî nas dikim insanekî emîl bû. Eva şerm e, ev ne di exlaqê xebatê de ne. Xebat ne wiha ye. Xebat ne wilo ye. Daymen mirov xebatê dike ji bo tişta îcabî. Baş e. Teamula wî bi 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 endamên yên ku derveyî cebhê re çawa bû? Yê derveyî cebhê. Ewî ne dan û standin nedikir vederî cebhê. Illa bi şexsiyatê wetenî re. Şexsiyatê wetenî gelek hebûn yê ku li dora cebhê dan û stanayî wa re hebû we gelek ewailê hêja li Qamişlo li dora cebhê bûn, Dêrikê li dora cebhê bûn. Meselen bêhtirê ewailê Dêrikê. Yanî mebesta min mamoste peywendiya vê cebha muarada bi her bi endamê dî yên partî re çawa bû? Keko, Ev cemahîrê ku li dora hizb bû, dora partî, taban ji atîfeke qewmî, welatparêzî li dora hizb bûn. Ev ewailê hay hêja bêhtirê wan e, wexta ku bawerî bi xeta netewî tanî ji Mela Mistefa nas kir. Barzanî û bes. Ve cebhê, cebha muarada bi fi'lî li aliyê Barzaniyê nemir bû. Ew vêca ew ewailê wetenî hemû xwe li dora cebhê dida hevdu. Bo nimûne ji te re bêjim, meselen li Dêrikê mala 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 Ehmed bûn, mala Ehmed navê çi ye? Hemedê Emer bûn, Salih bû, ji te re yanî ev ewailê yê yê xwedêrol Dêrikê de tev de dora cebhê bûn. Ji ber ewa neketibûna kula wela filan xweşike ye filan nexweşike. Ew ketibûna kula kî Berzanî re ye. Kî piştgiriya Berzanî dike. Û cebha muarada gelekî ser wê nuqtê dimeşê. Cem wêna ino ev yek ji esasiyata ye. Erê nedihate eşkerekirin wela hicûm meselen mekteb siyasiya vê derê û îla axirî car carna meselen di nitaqekî teng de tebîî her tişt dihate gotin. Lê li şare'a û gotinê çewt û nizam çi nedihatine gotin. Ebeden. Di meselê qewmî de wexta ku tu li aliyê Berzanî bane xelas manayê te xeta kurdayetiyê te parastiye. Vêca niha elhamdulillah yê yê li aliyê Berzanî û ne li aliyê Berzanî em hemû bûne Berzanî û em temenna ji Xwedê dikin. Ev jî fedleke hêja ye netîca xebata Berzanî. Ê berdewam kir heta sala 72 hate kongreyê Dawidiyê. 64an de jî hatibû zîndanîkirin. Belê hema. Yanî 63ya ev enî damezrand û yan jî çêkir heta 65a di 64a de jî hate Ne di 64a de dihate istidakirin. Ah. Ya wî çaxî bêhtir Hizbê Beas bêhtir direkizand ser Kurdistana Iraqê. 63ya de cêşê Sûrî hate vê de şer kir li aliyê cêşê Beasiya yê Iraqê. Lîwayê Fadî Şe'r hate vê de û şer kir. Yanî bes gelek astengî jê re çêdibû. Kinan yanî yek ji nimûneyê her munadilekî hêja û paqij û destpaqij û insanekî Barzanî ji multezim xeta kurdayetiyê. Ve di 72 de di mu'temerê Mey Dawidiyê de derket bû udwê Lijna Merkezî, serkirdayê yek ji serkirdayê partî. Di 73 de wexta ku Ereb hatin wevdê wa yê Mexmûriya hatin û li mentiqa Kurdî gerihan û ji bo cih ji wan re bikin û mustewtenata ava bikin, ewa beyanek derxist. Beyanek derxist beyaneke gelekî dijwar e. Ino eger ku Ereba hûn bênin mustewtenata çêkin wê Cezîr bê behreke ji xwînê yanî weda namîne. Û di qiyad Guhertineke demografîk Belê, çêbibe, belê, tebîî nayê qebûlkirin. Di qiyada hizb de tewzîa kar hate kirin. Ino fulan, fulan, fulan tij girtinê re. Fulan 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 tê birevê. Naçe hepsê. Tê mulaheq bi ji bo qena karê hizb birê ve here. Ew yek jê eno rev ji min re ne lazim. Ez herime hepsê. Û fi'len hatin qehwê rûniştin, ew hindek hevalê xwe yê qiyadî û muxaberata hatin ew ji qehwê birin. Û mêrka bi mêranî simûd kirin û welê tarîx dibêjim, Kin'an yek ji wa kesê ku bi mêranî piştgiriya partiya me kir, piştê ji hepsê jî derket. Ji ber cem me wî çaxê biryar bû di mu'temeratê me de heçî endamekê me yê lijna merkezî yê ku ketî hepsê de î'tîbar dibe udû lijn merkeziyê. Wexta iltîzam kir ser çava, iltîzam nekir wê bimêne ew sîfet heta mu'temerekî dî çê. Ev biryar bû cem me. Ê tebîî zerfê hepsê mesin yek şeş heft salat hepsê de bimênê. Di wê demê de dema ku ketine zindanê çar kes di endamê serkirdayetê de bûn. Sê jî rawêjkarî bûn. Belê. Yê rawêjkarî Xalid Meşayîx bû, Abdullah Mela Elî bû, Muhammedê Fixrî bû, kî dî bû? Hemîd Hac Sîno. Pişte piştî demekê. Hemîd vêca, Hemîd ew vêca. Piştî demekê. Ew piştî demekê, piştî demekê, piştî Îttîhad Wetenî çêbû li Sûriya. Wî çaxî Hemîd hate girtin. Wê endamê serkirdeyatê kî bû? Ew sekreter Bilwîkalê bû. Ew bû, Şêx Baqî bû, ji te re bêjim Mehmûdê Hec Sebrî bû, Elyasê Remiko bû. Ev yê qiyadiyê yê ku mabûn. Ne di hepsê de, ev ji derva bû. Mistefa Brahîm bû. Wî çaxî xîlaf taban di hizb de çêbû di qiyada hizb de. Şêx Baqî wana bi îttîhadê re girtin û yê mayî li aliyê partî Ustaz Mistefa bû, Mistefa Brahîm û Zekeriya Horîk. Wana sê hevalê me yê qiyadî. Taban ekses jî çêbûbû. Ê ku li derve. Taban ekses jî çêbûbû. Ê wexta ekses çêbû piraniya xelkê xelkek bêhêvî bû. Xelkê dev ji kar berda. Bi heqîqet Mistefa Brahîm weko sekreteriya partî camêr kir. Bi mêranî hizba xwe parast heta sala 77 û tenzîm li xwe vegeriha û laşê hizb baş vegeriha û mutemerê 77 çêbû qiyade ketiye. Ha. Yanî ev camêra di wî çaxî de yanî bi sîfatnî qiyadî tam kar dikirin. Ya. Çend sala di zîndanê de man mamosta? Kî De piştî sala heftê de. Di Abdullah Mela Elî heşt sala ma. Yek ji rewşkarê ew piştî wana ev ê dî heft sala man. Piştî wan re bi salekê Abdullah ma di hepsê de. Bê sebeb ha. Yani xelas hema wilo wilo li serê Qadîl Ferda û neberda. Ma yek jî Hemîdê Sîno wexta hate berdan piştî pênc salat hepsê de wexta hate berdan wallah ji min re got. Go go Qadîl Ferd li eskerî şiyan de ji min re êvarî. Go her êvar dihatin qiyadî Ixwan Mislimîna dibirin mufewedat bi wan re dikirin. Bi Ixwana re. Nîzam. Mufadat bare dikin û dest kar berde û îla axirî. Şixlê muxaberat. Got piştî pênc sala eqîd ez xwestim got gotim ent însan wetanî û niha kê te anî vê hepsê? Kim gola nizam kê zanî me vê hepsê ji xwe re bêje. Taban di heştiya de jî ixwana baş xurt bûn û û ew jî bi hacetî wekû nîzam hacetî eqeliyata bûn, bi hacetî kurd, bi hacetî ehzabê yê silmî yê ku şer nedikirin, nediraşne çek û îla axirî dawa isqata nîzam nedikirin, ewa baş îtîma ser û ehzaba dikir. Fe kurd yek ji wa kesê ku ti roja dawa isqatê nîzam nekirin yanî dawa hiqûqê miletê xwe dikin, hiqûqê seqafî û siyasî û îctîmaî û hîzam li erebî lexû bibe û ecnebîtî hewiyatê xelkê li wa vegerin û kurd bibine muwatinê ji dereca yekê weke ereba, weke fila, weke êdî weke weke hemû kesî. Yanî ev bûn daxwaziyê Kurda di di Sûriya de. Vêca ez ser çi ez ez mîsalê tênim? Ez mîsalê tênim yanî ew sîfatê wa kesê wilo qiyadî bi exlaq û exlaq bilind û qediya xwe bi her tiştî bi her bi her bihakî parastin. Ve Kin'an Egîd yek ji wa şexsiyata. Tesewir bike cenabê Serok Mesûd Barzanî wexta Kenan Egîd nexweş bû li Helebê. Cenabê Serok Mesûd Barzanî wexta hate Qamişlo ewilî çû Helebê serek li Kenan Egîd da û heta nûka hate Qamişlo. Yanî xisûsî çû silavek Kenan kir. Bî delîl eno munadilekî hêja ye heta yekî weke Mesûd Barzanî herê silavekê lê bike ya Seredana wî bike di ber nexweşiya wî de. Ne tiştekî biçûk e. Ve ev munadileya hemû hatine windakirin. Ev jî mixabin kêmayiya me ye. Kêmayiya me ya herekê ye. Belkî bêtirê me heta niha jî ez Çawa kêmanî ye mamosta? Kêmayî zanî. Divê ev Xebatkar yên ku Heta niha pêşî de divê çi ji wan re Tu niha ji hemû ehzabê kurdî pirs bike ji xeynî cemaetê teqedumî nizan cebha muarada çi ye hebû yan nebû. Yan belkî tek teka zanibe. Teyb çima tarîxa hereka xwe tu nizanî? Teyb çima tu nizanî ev munadilêha kî bû çi kesek bû? Çima tu nizanî ev fulan mîne nas hevqa kar kiriye? Ne bi dirora yanî yekî qiya dibî. Ya me xortê me, însanê me yî hêja hatine jibîrkirin. Cem xelkê hatine jibîrkirin birayê me. Hizb ew hereke divê munadilê xwe parêzî. Smaîlê Hecî Ehmed yek serkirdayetê muarada bû, ceba muarada bi Kenan Egîd re walla pêlewanekî zilama bû. Ji xwe kes behsê jî. Ma ew ne ji bîr kirine koko. Tebîî ji bîr kirin. Ez nabêjime te netîca teşerzuma herekeyê û berê du hizb bûn, pişt re bûne sê hizb. Heta sala 96ê jî em çar hizb bûn. Niha elhemdulillah em bûne 90 hizb. Musîbeteke. Ev musîbeteke gelekî mezin e. Wê rojê min gote biraderekî xwe dike sekreterê hizbekî. Ew du şexs. Min got birê min ji min re şerefeke min got wela min di mekteb siyasî ya partî de kar kiriye partî partî ye ne şixulê henek. Ji min re şerefeke ez îro endamekî firqa bim di hizba xwe de û ez qîma xwe bi sekreteriya hizbekê nayînim. Çi ye yanî çi li we qewimî? Te mamosta ê min li cem qenaatê me însanekî xwe bibênê munadil, xwe bibînê mesûlê miletê xwe ji biçûk heta bike mezin. Ra jî qenc û xirab e. Yê qenc ne hewce tu xwe pê re bitavênî. Divê yê xirab tu wa qenc bikî. Divê daymen çi tişta îcabî tu pêş ve bidî. Ya selbî ya tu danûstanê ser bikî tu wa tiştê selbî tu rakî ji pêşiya xwe ya jî tu hinekî terayûsê bikî heta zerfek ji te re bê tu teb'an ne tu tu û yê miqabilî te heta dikaribê îtîfaqekê bikî. Yanî partiya me bi heqet ava bera teqedumî dengê me bike. Partiya me ya ku tehaluf teqedumî re kir. We bi israr. Eno Kurd çiqa quweta wa yek bê bi wê qederê wê karibê încazata bikin. Ma niha jî siyaset hinek gelek jê hene mesela tevli waqa kêmayiyên ku hene. Hinek dibêjin dibê ma PDKS çi kiriye. Na PDKS kiriye. Di wextekî de xebata Kurdî di naqebena çar dîwara de bû. Di ber çira bû, li ber lampa bû. Tê bîra min hizb ez udû mekteb siyasî bûm. Hizb Şiuî Sûrî nikarîbû ma re rûnê. Digot bila carê şexsê Kemal bi tenê bê ma rûnê. Û bi dizî. Ji elaqatê xwe tirsa. Partî hizbeke qewmî ye xeyo û wela em jî em em me hay ji mesalihê xwe hene. Îro qediya Kurdî ketiye mihafilê diwelî de. Ne her tişt heyatê de reş e. Tiştê îcabî hene, spî hene, Mamosta tu dibêjî yanî pêwîstiya me wekû niha tevgera Kurdî bê ku em partiyan bi nav bikin bi gaveke wekû çawa xebatkar Kenan Egîd pê re bûye û ev cebhe ev eniya opozisyonê ragihandiye divê wisa di dema niha de jî çêbibe. Danê kekim niha em zerfekî dî de ne, em zerfekî de ne tu tê meyzine saha Sûrî Bûye cihê gelek terorîsta û irhabîya û xiraba û muxaberatê dewleta û yê îqlîmî. Û mesela Sûriya ketiye destê Emrîka û Rûsya de û dewra dewletê heta zêdeyê quweta dewletê îqlîmî ye jî. Em niha di wê de bifikirin. Em di wê de bifikirin em çawa karibin arîkar bin bi umûmê Sûriya re ev ê ku xweşiyê dixwazin, demokratiyetê dixwazin, îstiqrarê dixwazin. Em tev de arîkariya hevdu bikin ku wed'ê Sûriya serast be, wed'ê miletê me yê Kurd serast be. Ma çima heta tu dimezêne belkî gelek endamê me, gelek hevalê me îla axirî te dî got ma ev ev çi ye hûn dikin û ev çi ye hûn dikin. Keko Kurd çi qeh nîzîkî hev bin ew bi wê qederê ew bi wê qederê em ê karibin încazata bikin. Cebha Kurdistanî li vir çêbû. Berê îttîhad û demokratî bû. Cûd û cewqe çêbû. Cewqe di îttîhadê çêkir û cûdî cûd partî çêkir. Basok hizbeke herî biçûçik bû li vê derê, di hundiroyê cebha de bû, dengî weke dengê yê Partiya Iraqê. Çi hedef pê çi bû? Hedef Kurd li ser hevdû bin. Ev îro ev muhim e ji me tê xwestin. Ev pêşiya me ye. Mirî da pê tebê veca ew umûrê tenzîmî ew veca şuxlê qiyadê mefrûd e qiyade bêtir di va tişta de bifikirê û muraceekê çêkê û çi kêmayî hene û çi îcabî hene û ew ew veca ne şuxlê yekî weke min. Tebî. Gelek spas ji bo mamoste Murad Seîd Murad endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo amadebûna te. Spas ji we re jî. Memnûnê we me. Spas. Temaşevanên birêz bi vî awahî jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.